Ev nêzîkbûna Tirka Rûsa wê bandora ku gelkî giring li rewşa Sûrî jî hebe. Wê bandora wê ne erênî ez bawer im wê li opozisyonê jî hebe. Ew tê wê wateyê ku Tirk êdî helwesta xwe derbarê rejîma Sûrî jî biguherin û dibêjin tê gotin jî ku têkilî jî dest pê kirine ne yekser di orta rejîmê û Tirka de. Em bi tevayî wek prensîp em ne dijî têkiliyê ku dewletê deverê danûstandinak xweş bi orta wan de aramî hebe di têkiliya de lê ev di vê derbarê de nêzîkbûna Rûsa Tirka em wek Kurd jê bitirsin. Em jê bitirsin ku li ser hesabê pirsgirêka netewî Kurdî çi li Başûr çi li Rojavayê Kurdistanê bê. Selbî li ser qediya Kurdî çêdibe ji ber Tirk dijminekî teqlîdî ye ji qediya Kurdî re. Wê îro bi hêz bibe û bi qewet bibe, ekîd e, xaseten piştevaniya Rûsya jê re, wê roj bi roj qediya Kurdî lawaz bike, wê hêlê ku dostê Kurda jî di vê çarçova hanê de kêm bibin. Ji ber tecriba qediya Kurdî û tecriba miletê Kurd bi Tirka re û bi Îraniya re û bi Ereba re tecribek dewlemend e û zengîn e. Her gihane hevdu tesîr li qediya kurdî kiriye. Ev tişt ku nekeve bo astengiya ji me re çêneke em ne dijî elaqatê xaricî ê dewleta ne bil'eks feydek dide bi îtîbar cîran in. Bes lê belê ez em mueked in weke tekîdekê ji cem me çêdibe ne ji mesleha gelê kurd e ev ne û ev nêzîkbûn metirsîneke ji qediya kurdî bi tevayî re dê xuya kirin. Rûsya û Tirkiye, yanî Tirkiye dewletek sînorê me û wana bi hevdû ve ya. Rûsya jî yek ji wa dewletê ku her wextî berjewendê wê di Sûriya de têkilî. Nexweşbûna têkiliya nabêna Rûsya û Tirkiye bêguman yanî tesîr dike di hundir û de ev tiştê ku îro di Sûriya de çêdibe bêhtir pirsgirêka çêdike di neçareseriya ewda'a di hundirê Sûriya. Û bi talî îro Tirkiye û Rûsya wextê ku ev rêkeftin nav wa de çêdibe, Carekê Rûsya ji dewletê serekî ye bi Emrîka re û bi grûpê dîtirê re ê ku manîne wek dibêjê bi helê û qerarat 2254 her wiha Tirkiyê jî sînor û arîkarî û ewna. Ew rêkeftina ku di nav wa de çê bû niha îro rûpelekî ji wa dema ku gelkî nexweş bû di nav wa de û ez wilo bawer im gelekî jî astengahî çêkirin ji çareseriyê re. Wê în'îkasatê wê li ser Sûrî û li ser Kurda wê çi bin? Ez bawer im yanî mesela qeraratê navdewletî hene 2254, Amerîkan şirîk in, grûpê dî şirîk in temamen wê arîkar bê bi çareseriyê re, wê ne arîkar bê bi pirsgirêka re. Tenê metirsînek heye ino berê Rûsya dibêje ez piştgirtina Kurda dikim ji bo mesela çareserîkê. Ew yanî mesela.